Rewşên ku îro li Kurdistanê jiyan dibin, rewşên ku çê dibin, bûyerên ku çê dibin, dek û dolabê dijmin ku bi ser me de dibin ku dixwazin. Wê jî Kurd giştin astekê ku gelek wek dibêje destkeftî xistin destê xwe de. Hewldanê dijmin hene ku va destkeftiya bela bikin. Çi li Başûrê Kurdistanê be çi li Rojavayê Kurdistanê be. Û pir balkêş e wextê em dibêjin tevgerên Kurd ji bo Yekîtiya Netewî li hevdu kom dibin destdirêjiyê dijmina dixwazin ku ew kê çêkin. Dijmin dixwaze belabûnekê çêke yanî navbera yekbûna Kurda belav bike. Em jî wekû helbestvan, hunermendên Kurd wekû bangewazîkî me hebû ku em dixwazin bêjin bal bikişînin li ser hereketên Kurda ku em di va tişta de hişyar bin. Wek dibêjin em ji ji dîrokê sûd tecrîbe bigirin. Carekî din dîrok xwe dubare neke di tiştê wilo de. Bi sedê sala em bindest in û her carê Kurd nêzîkê hevdû bûnin dijmin belavkirinek çêkiriye. Êdî wekî wek dibêje dinya dibîne ne wekû berê dibêje aliyê ragihandinê kêm e zeîf e kes nabîne. Her kes dibîne ku dijmin dixwaze ew belabûnê çêke. Ji bo navê jî di rewşekî hestiyar de ev rewşa wek dibêje zînewer tê de. Dijmin dixwaze ew dibêje çawa Kurd nêzîkî hevdû dibin dixwazin wek dibêje yekîtiya netewî nêzîkî hevdû dibin. Dijmin destdirêjiyê dijmina dibin dixwazin wilo dijberî di navbera Kurda çêkin. Em jî li hemberî vê nin va tiştî şermezar dikin. Milet ya êdî miletê Kurd nema vî tiştî kar rake yanî zehmet e. Berê wek dibêje ragihandin nebû, kî çi dibû çi nebû pê nedihisiyan. Lê ana milet û dîrok jî wek dibê wê rehmê li me neke. Ji bona wê jî em bangewazî dikin. Em dibêjin em wek dibêje destê xwe bidin hevdû û dibê rewşekê hestiyar de çawa dibêjin hemî dijmin li ser me dibin yek, em jî li hemberî dijmina bibin yek û em wek dibêjin destkeftiyê li li Kurdistanê de ku ketin destê gelê Kurd e. Em va destkeftiya keda şehîda, keda vî miletî em biparêzin. Bi rastî jî Tirk ji ji roja roj de dibêjin du Kurd li kur li hevdû bicivin ne di Kurdistanê de bi, di welatekî din jî di hevdû li bicivin divê ev Kurd li hevdû rûnenê, divê belav bibin. Ê ji bona wê ew jî hewl dan in. Dixwazin te dît wek dibêjin di navbera berê di navbera du bira de nakokî hebû dixwaze wê nakokiyê gurtir bike. Û bi taybetî di vê rewşa ku ana bangewaziya Yekîtiya Kurda heye, Kurd dixwazin bi hevdu rûnên wek dibêje li ser sifirîkê bi hevdu rûnên. Ew dixwaze belav bike û ev tedît ev Tirk jî di keng Kurd e wek dibê keysebaziyê firsetê dibîne. Ev nexweşiyê korona wana jî dest pê bûye. Ê di alîkî tu dibêje ana raya giştî bi korona be. Ew bûye ew jî dixwaze yanî wek dibêje êrîşekî wek cîna de dibêje em êrîşî ser Kurda bikin, Kurda berdin hevdû, destkeftiyên Kurda belav bikin. Ê gerek em vê jî şiyar bin. Bi taybetî ev roja han ev rojên ku em tê din rojekî pir hesas e. Çênabe ku em dibêjin piştê xwe bidin hevdû. Nabe. Em birayê hev in. Li ku be, çi bibe bela bibe, çi zehmetî bibe, çi nakokî hebin, dîsa me nakokiya bidin alîkî de û em wek dibêjin kêfa dijminan xwe neynin. Kokî ev muamera ku bi serê Kurda çêdibe hedefa wî ne partiyek e. Yanî ew bi xwe dixwaze di kesayeta partiyekê de hemî partiya belav bike, tune bike. Û gelek jî jî yanî em bizanin em bi hev henin. Yani yek tune bi êdin tune nin. Ja bi rengî jî dibêjin ji bona wê em di wê zanebûnê de bin heker ku dijmin wextê gava yekî alî li xwe digire û alîkî din berdide ew ne ne bi wî rengî. Dijmin çi carî ji kula çavê me neketiye. Ha ha me li serê Kaniyê jî dît, me li Efrînê jî dît û me li Kerkûkê jî dît. Yanî çawa bijî li cem wî Efrîn û Kerkûk û serê Kaniyê wek wek hebe. Dijmin dijmin wilo dibêje. Yanî ne ku dibêje alîkî partî ji ber ku destê wê de ye êrîş wê kir wa li Kerkûkê jî wilo bûye. Îja ez bawer milet di vê hişyariyê de ye. Nivîskarên me, rewşenbîrên me hemî di vê şiyarê de nin. Ji bona wê jî. Ev tiştê hanê jî em bi hêvî nin. Ew wek dibêje hemî hereketên me, tevgerên me, rewşenbîrên me divê wek dibêje vê zanebûnê de bin û li hev kom bibin. Va tiştê hanê bi hev re nîqaş bikin û bigên çareseriyekî berî dijmin fêdeyê bibîne.